Eûzû bîllahî mîneşşeytanîrracîm. Bismillahîrrahmanîrrahîm. Elhamdulillahî rabbil alemîn. Wesselatu wesselamu ala Resulina Muhammedul Emîn. Seyyidul murselîn ve îmamul mutteqîn ve îmamul muwahhidîn ve îmamul mucahîdîn ve ala alîhî ve eshabî ecmeîn. Hemd bê hed bo Xwedayê alemîn ew Xwedayê dayime dînê mubîn. Em kirine ummeta xeyrul beşer tabi'ê wê muqtedayê namûwer. Ey Xwedayê bê şerîk û bê mekan tu me bê îman nehêlî tu zeman. Dûr nekê me ta hebin go em bijîn yek demê ya Reb ji dînê xwe mubîn. Me bikê ya Reb ji ehlê pir wefa Tabi'ê rêka Hezretî Muhemmed Mustefa, Şaş nekê me ji vê riyê ta axretê, ta herin em nêv cîran û cennetê. Hemd ji Rebbê alemê re, selat û selam li ser pêxemberê wî Hezretî Muhemmed, aleyhî selat û weselam re, selama Rebbê alemê li ser we misilmanê qedir giran re, Rehma Rebbê Alemê li ser ew kesê a niha telefona xwe dest da li ser sosyal medyê temaşa vê suhbetê dikin, selam û rehma Rebbê Alemê li ser wan giya re, rehma Rebbê Alemê li ser miriyê cemaata hazir re înşellah. Gelê misilmana Xuda Ezze ve Celle hemda me zêde bike. Rebbê Alemê şikra me zêde bike. Xuda Ezze ve Celle me bi hevdi şêrînkirin bide. Rebbê Alemê muhebbeta me zêde bike. Xuda Ezze ve Celle mî'raca me qebûl bike. Rebbê Alemê ku çito pêxemberê xwe Muhammed aleyhîsselam nîveke şevê rakir bire Mescîdî Aqsayê, Ji wê derê rakir bire Mî'racê, înşellah nimiyê me jî semede me biwê wesîla Mî'racê. Înşellah nimiyê me jî Mî'raca me bê. Hîşev şeva Mî'racê ye, hîşev 27 mehê Recebê ye, şev şeva Mî'racê ye, şeveke meqbûl e. Em dikê li ser Mî'racê çend kelîma şorê bikin, em dikê Mî'racê fehm bikin, Mî'rac çi ye, qîmeta Mî'racê çi ye, Pêxemberê me aleyhîsselam bi çi şeklî çiye Mî'racê ye, li wê derê çi diye, Xweda Ezze we Celle li Mî'racê kîjan hediyana dane Resûlê Ekrem e, wana em dikê fehm bikin, me fehm kir şûnva em dikê înşellah nimiyê xwe bikine Mî'raca xwe, înşellah em dikê ehlê nimê wine. Ez we ji vê derê rakim bo me bajarê Mekkê, paşê ez ê we çend cara bo me bajarê Medînê ye, heya ku em nerne bajarê Mekkê, heya ku em wê cografiyê fehm nekin, li wê heremê, li wê bölgê ku em newine mîvan, em nikanin Mî'racê fehm bikin, em nikanin qedr û qîmetê Mî'racê fehm bikin. Pêxemberê me pî îman kirî dermanê derda Sultanê Gula Hezretî Muhemmed Mustefa ya Şêxa Çelin. Xweda Ezze we Celle jê ra pêxemberlixiyê dişînê. Resûlê Ekrem berî ku bûyê pêxember Muhemmedul Emîn e. Ku Xweda Ezze we Celle bi pêxemberlixiyê muşerref dikê, vê carê pêxemberê me pî îman kirî di wê Muhemmedur Resûlullah yanî berê El Emîn e. Berê Muhemmedul Emîn e, paşê Muhemmedur Resûlullah e. Ku bû Muhemmedur Resûlullah mal û meriyê xwe, qewmê xwe, xelkê bajarê Mekkê tev bûne dijminê Hezretî Muhemmed aleyhîsselam. Çend însana pê îman kir, gelekê însana, zêdetirê însana, ekserê însana ji Resûlê Ekrem re dijminlixi kirin. Pêxemberê me deh sala li bajarê Mekkê ye. Sala yanzda miletê Mekkê tehm neda Pêxemberê Xwedê û ewê bi Pêxemberê Xwedê îman kirinî, rawûn Resûlê Ekrem û misilmanê pê îman kirinî derxistine dervayî bajarê Mekkê, boyqot kirin, kirine îçî mehellekê, go winê nêzîke bajêr newin, winê nekevne bajêre, sê sala misilman kirine bin esareteke mezin. Misilman di bin esaretê de ne. Wê sala esaretê, sala bajarê Mekke pêxemberlixê me yanzda, Xuda Ezze ve Celle mirin bi pîreka Resûlê Ekrem Hezretî Xetîcê tehmkirin da. Hezretî Xetîce pîreka pêxemberê Xuda. Tam 25 sala serî xwe danîne ser belgiyekî ye. Hezretî Xetîcê şerbeta mirinê vexwar, Hezretî Muhammed aleyhîsselam li ser wefata pîreka xwe Hezretî Xetîce pir kewicî. Got çend roj ser re derbas bûn, apê xwe Ebû Talib, apê apê pêxemberê me, bavê Hezretî Elî, ew şexsê ku destê xwe li ser pêxemberê Xwedê re digirtî, Ebû Talib jî şerbeta mirinê vexwar. Û li wê wê salê du kurê pêxemberê me jî şerbeta mirinê vexwarin. Yek Ebdullah e, yek Qasim e. Yanî viqasî olayê mezin di serê Resûlê Ekrem de hatine. Pêxemberê Xwedê dinêrê ku îman, îslam, li bajarê Mekkê hilnêye, berê xwe didê bajarê Taîfê, diwê ez herim wana dawete îmanê kim. Ku darê bajarê Taîfê, Xelkê bajarê Taîfê dawete îmanê dike, miletê Taîfê pêxemberê me qebûl nakin, kevira didine destê zariyê xwe, diwên ku va her di şexsana ji bajêr derketin, vana bidine ber kevira. Û Resûlê Ekrem û Zeydê kurê Xarîse didine ber kevira, Olayeke wergayê mezin jî tê serê Resûlê Ekrem, Pêxemberê Xwedê li bajarê Mekkê di nav boyqotekê de ye, wiqasa aciyê mezin dîne. Pêxemberê Xwedê ketiye nav aciyê pire mezin e, şevekê li mala qîza apê xwe Ümmü Hanî, li mala Ümmü Haniyê raketiye, wê şevê Xweda Ezze ve Celle dikê li Hebîbê xwe Muhammed aleyhîsselam were keremê ye. Di sûreyê Îsra ayeta yekê de, ayeta yekemîn, Xweda Ezze ve Celle wanî qale Mî'racê dike, Estaizu billah, Subhanellezî esra bi'ebdihî leylen minel mescidil aqsellezî ba mescidil aqsellezî barekna hewlehu linuriyehu min ayatina innehu huves semî'ul besîr. Subhanellezî esra bi'ebdihî leylen minel mescidil heramî îlel mescidil eqsellezî barekna hewlehu linuriyehu min ayatina innehu huves semî'ul elîm. Me qûlê xwe, ebdê xwe Muhammed, nîveke şevê ji Mescîdî Heramê li bajarê Mekkê me rakir, hanî Mescîdî Aqsayê, hanî Qudûsê. Paşê me ji wê derê rakir hanî Mî'racê, me bilind kir Hebîbê xwe Muhammed eleyhîsselam. Semedê ku em ayetê xwe rawere wî kin. Semedê ku em pir mu'cîza rawere wî kin. Semedê ku em îşareta rawere wî kin. Û me Mescîdî Aqsa û dorê Mescîdî Aqsayê lînûrîyehu me tev mibarek kir, me tev nûr kir. Xweda Ezze ve Celle di ayetê de Qale vê meselê dike, qale Îsrayê dike, qale Mî'racê dike. Pekî Îsra çi ye? Îsra meşê şevê ye. Yanî nîveke şevê Xweda Ezze ve Celle Cebraîl aleyhîsselam şande ba pêxemberê me, got ya Muhammed kerem ke em dikê herine. Resûlê Ekrem û Cebraîl aleyhîsselam xwe li bînegekê kirin, ew bîneka diwê navî xwe Bûraq e. Bûraq diye navî xwe di kîtaba de derbas diwê, şeklî xwe yî bi çi hawî ye, çi heywan e em nizanin. Resûlê Ekrem xwe li Bûraqê dikê. Bûraq ji berkê tê, berk me'na xwe birûsk e. Yanî nolê birûskê rêva darê. Ku pêxemberê Xwedê û Cebraîl eleyhîsselam xwe li Bûraqê kirin, hatine Mescîdî Aqsayê. Li wê derê ma, paşê Xweda Ezze ve Celle emir kir, Ya Cebraîl, Muhammed rake wûne ezmana. Cebraîl eleyhîsselam bi teve pêxemberê me Hezretî Muhammed xa careke din li Bûraqê kirin, hatine qatê ezmanay siftih. Li qatê ezmanay ewil li ber qêpi sekinîn. Cebraîl eleyhîsselam li qêpi xist, Melaîketekî qapi vekir, Cebraîl got îzin hey em têkevine hindir, Melaîket jê pirs kir, got hevalî te kî ye? Hevalî min Muhammed aleyhîsselam e, pekî îzna hevalî te heye? Erê got îzna hevalî min heye. De kerem kin têkevine hindir, Resûlê Ekrem û Cebraîl aleyhîsselam Qatê ezmanê siftih ra ketine hindir. Li qatê ezmanê siftih Hezretî Adem eleyhîsselam hêviya pêxemberê me wû. Resûlê Ekrem Hezretî Muhammed hatibû mîvanê Hezretî Adem eleyhîsselam. Berî ku Xweda Ezze ve Celle ji Cebraîl eleyhîsselam ra emir bike,. Hebîbê xwe Muhammed ji erdê rakê ezmên li bajarê Mescîdî Aqsayê a niha vê gavê Mescîdî Aqsa di bin zilmê zalima de ye, di bin zilmê Îsraîla de ye, hêviya Selaheddîna ye, hêviya misilmana ye ku misilman werin Mescîdî Aqsayê azad bikin. Mescîdî Aqsa ketiye bin esaretê Yahûdiyayê. Resûlê Ekrem ji bajarê Mekkê ku hate Filîstînê, ku hate Mescîdî Aqsayê, li wê derê pêxemberê me 124,000 pêxember re nimê kirin da. Bifikirin, pêxemberê me îmamê cemaetê ye. Ku em dest bi sohbetê xwe dikin, car cara em diwêjin ku we îmamul murselîn yanî îmamê pêxembera yanî îmamê resûla. Pêxemberê Xwedê li Mescîdî Aqsayê li pêş 124,000 pêxember rîwayeteke din dibêje ku 224,000 pêxember, Hezretî Îbrahîm, Hezretî Adem, Hezretî Nûh ku çiqasa pêxember hene se gî li pişt Resûlê Ekrem sekinîne bûne cemaate. Gurmikî xwe dane hev e, pêxemberê me pê îman kirî ji wan re xocelixiyê dike, ji wan re îmamlixiyê dike. Îmamlixi ku qediya şûn va, pêxemberê Xwedê û Cebraîl eleyhîsselam xwe li piştê wê heywanê dikin, têne qatê ezmanê sifteh. Dikevine hindir, Hezretî Adem eleyhîsselam yanî Ebûlbeşer yanî bavê beşeriyetê Hezretî Adem û Hezretî Muhammed li wê derê hevdi diwinin, bi hevdi re şorê dikin, di kîtabê me de şorê di arê wan de derbas bûyî detayli hatiye yazikirine. Wê derê bi hev re şorê dikin, Paşê Cebraîl eleyhîsselam, Ya Muhammed yela, em dikê herne qatê ezmanay dudiyay. Xwe dîsa li wê heywanê dikin, têne qatê ezmanay dudiya, li qatê ezmanay dudiya Hezretî Îsa eleyhîsselam û kurê Zekeriya eleyhîsselam, xaltiyê Hezretî Îsa eleyhîsselam Yehya her du bi hev re qatê ezmanay dudiyan e. Hezretî Muhammed di qatê ezmanay dudiya re jî dikevê hindir, li wê derê selamekê Hezretî Îsa eleyhîsselam didê, selamekê li Yehya eleyhîsselam didê, bi wan re hinekî muhebbetê dikê, şorê dikê, paşê Cebraîl eleyhîsselam pêxemberê me radikê, qatekî din em dikê ûrûc bikin, yanî em dikê rawine jor e, yanî qatekî din em dikê derkevin, bifikirin, eyn nolê bîneke heftqat, Qat qat pêxemberê me ziyaret dikêye. Darne qatê sisiya, Resûlê Ekrem û Cebraîl di qatî sisiya re dikevine hindir, li wê derê Hezretî Yûsuf eleyhîsselam selamekê li pêxemberê me didê. Li wê derê hevdi diwinin, li wê derê jî muhebbetê dikin, şûrê di arê wan de derbas bûyî jî di kîtabê me de derbas dibê. Paşê darne qatî çara, li qatî çara Îdrîs eleyhîsselam heye. Li qatî çara pêxemberê me Îdrîs eleyhîsselam re şorê dike, paşê darne qatê pênca. Li qatê pênca birayê Hezretî Mûsa eleyhîsselam Hezretî Harûn li wê derê ye. Bi Hezretî Harûn re jî şorê dike, selamekê li hevdi didin, paşê Cebraîl eleyhîsselam pêxemberê me Hezretî Muhammed eleyhîsselam radike darê qatê şeşa. Li qatê şeşa Hezretî Mûsa eleyhîsselam hêviya pêxemberê me ye. Li wê derê bi Hezretî Mûsa re jî şorê dike, paşê Cebraîl dibêje ku, Ya Muhammed em dikê herine qatê heftayê. Derdikevine qatî hefta. Ecew qatî hefta kîjan pêxembera hey? Hele Xwedê hewînî wa carê di qatî xwe re derbas bikin. Ecew kîjan pêxembera li qatê hefta hêviya Resûlê Ekrem Hezretî Muhammed eleyhîsselam e. Li qatî hefta de qêpi Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam yanî pêxemberê bajarê Urfayê yanî pêxemberê me Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam bavê Îsmaîl eleyhîsselam bavê Îshaq eleyhîsselam Hezretî Îbrahîm qêpi li rûyê pêxemberê me Hezretî Muhammed vedike. Li wê derê bi bavê xwe Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam re jî sohbetê dike, muhebbetê dike, ku şorê xwe diqedin, dike herne qatî din e. Yanî heft qat ezman qediyan, ku hatin li qatî disekinîn, Cebraîl eleyhîsselam dibêje ku ya Muhammed Ez li vir û şûn va bi te ra nikanim herim. Vê derê ji min ra qediya. Va dera hêdî qatê te ye, vî qatî ez nikam derbas kim. Heger ku ez bi te ra bimeşim ez vî qatî derbas kim, ez ê bo me herî ye, ez ê ji ortê bihilime. Pêxemberê Xwedê temam diwêjê. Qapiyê dilê tê vekirin, Pêxemberê me pê îman kirî, tê ba Rebbê alemê. Xweda Ezze ve Celle hêviya Hezretî Muhammed aleyhî selam e. Yanî di vê şeva mibarek de Pêxemberê me pê îman kirî bi Rebbê alemê re dikê şorê bike. Ji Hezretî Ayşê pirs dikin dibêjin ku Pêxemberê me Hezretî Muhammed Rebbê alemê dî ya nedî? Hezretî Ayşe dibêje ku nedî. Ji Hezretî Ebbas pirs dikin Ebdullah îbnê Ebba Ebdullah îbnê Ebbas Diwên ecew dî nedî. Ebdullah îbnê Ebbas dibêje ku Xweda Ezze ve Celle nûrek e. Ew nûra bi çavê dunyê nêdîn, bi çavî qelba tê dîn. Pêxemberê me pê îman kirî, bi çavê qelbê xwe ji nûra Rebbê alemê re bû şehde. Li wê derê Rebbê alemê hêviya pêxemberê me ye. Got, Pêxemberê me pê îman kirî, Hezretî Muhammed aleyhî selam ku çav li Rebbê alemê dikê li wê derê dibêjê ku, Ettehiyyatu, esselewatu, etteyyibatu, Ettehiyyatu, esselewatu, etteyyibatu. Ku çiqasa hemd û sena hene, ku çiqasa tiştê şebaw hene, ku çiqasa tiştê rind hene, Gî bes ji Rebbê alemê re ye ku çiqasa hemd û senayê mukemmel hene se, gî ji zatê Rebbê alemê re ye. Hanî em li ser nimê rû dinin ya, em diwêjin ha, Ettehiyyatu, esselawatu, etteyyibatu. Li wê derê îşte ew gotina di arê pêxemberê me û di arê Rebbê alemê de derbas dibe. Hanî em diwin ya teşehûd mîktarı qasî ku teşehûd yanî qasî ku ettehiyatû tê xwendin li ser nimê rûnişkandin ferzeke nimê ye. Ettehiyatû, esselewatû, etteyîbatû ku çiqasa hemd û sena hene, ku çiqasa hemdê şebew hene Gî ji Rebbê alemê re ne. Pêxemberê me methe Rebbê alemê didê. Xweda Ezze we Celle lê vedigerê, Esselamu aleyke eyyuhen nebî, Selama min li ser te bê ey nebî, selam li ser te bê ey pêxember Hezretî Muhammed. Hîdo Xweda Ezze we Celle lê vedigerînê, Esselamu aleyke, Selam li ser te bê ya eyyuhen nebî, Ey Nebî, ey Pêxember, selam li ser te bê. Resûlê Ekrem jî li qarşiyê Rebbê alemê diwêjê ku, Esselamu aleyna we ala alî îbadîllahî salihîn, Selama Xwedê aleyna li ser me wê, li ser evdê Xwedê ye salih bê, li ser qûlê Rebbê alemê ye salih bê. Esselamu aleyna we ala alî îbadîllahî salihîn. Li wê derê jî Pêxemberê Xwedê me ji bîr nake. Selama Rebbê alemê li ser min û li ser ummeta min wê, li ser saliha bê. Li wê derê Pêxemberê me Hezretî Muhammed û Rebbê alemê bi hev re şorê dikin. Ku şor diqedê, Xweda Ezze we Celle du hediyê mezin didê Pêxemberê me. Ji wa hediyana yek 5 wext nimê ne. Li wê derê berê serî siftê ewil pênce wext nimê ye, paşê dikê bo wê 5 wext nimê ye. Hediya di çi ye? Hediya din, hanî me li vê derê nimê kir ha, piştê nimê min ji we re ji Quranê parçek xwend, ji sûreyê Baqara her du ayetê dawiyê, ayeta 255 ayeta 285 û ayeta 286 a min ji we re xwend, Amene r-Resûlu bima unzile ileyhi min Rabbîhî wel-mu'minûn. Îşte ew her du ayetê min ji we re xwendinî di vê şevê de nazîl bûne. Yanî li Mî'racê Xweda Ezze we Celle va her du ayetê min ji we re xwendî teslîme Pêxemberê me Hezretî Muhammed kiriye. Resûlê Ekrem jî di hedîseke xwe de dibêje ku kî di dawiyê şevê de yanî piştê nimê yasiya alimê me gotiye kî di dawiyê yasiya yasiya de kî di dawiyê şevê de va her du ayetana bixwînê nolê ku xêreke pir re mezin kiriye nolê ku gî kiriye nolê ku gî xandiye va her du ayetana win zanin li hêlê me jî sunneteke xweş heye edeteke xweş heye Şevê înê ku em nimiyê xwe ya siya dikin, li camiyê piştê nimiyê ya siya Amene Resûlû tê xwendin. Li wê derê Xweda Ezze we Celle ew her du hediyê mezin dane Pêxemberê me Hezretî Muhammed aleyhî selatû we selam. Pêxemberê Xwedê ji ba Rebbê alemê vedigerê tê ba Hezretî Îbrahîm aleyhî selam. Hezretî Îbrahîm. Li wê derê şîretekê li pêxemberê me dike, divê ya Muhammed ji ummetê xwe re bêje, bira darê xwe yê axîretê zêde bikin. Hanî meri erdekî mera hewê meri fistiqa diçînê ha em diwên mesela fistiqê te yê kêm in hinekî din zêde biçîne. Ya Muhammed ji ummetê xwe re bêje, Bira darê xwe li axîretê zêde bikin. Pêxemberê me diwê darê axîretê çi ne ya Îbrahîm? Darê axîretê çi ne? Diwê ji wan re bêje, bira tim bêjin, Subhanallah, Elhamdulillah, Allahu Ekber, La îlahe îllallah. Dûy nimê em sû sê cara diwêjin Subhanallah, sû sê cara em diwêjin Elhamdulillah, sû sê cara em diwêjin Allahu Ekber, Heger îmkan hewêse sû sê cara jî em bêjin La îlahe îllallah Muhammedû Resûlullah darê xwe yê axîretê em dikê zêde bikin. Em dikê li axîretê dara biçînin. Resûlê Ekrem tê ba Hezretî Mûsa aleyhîsselam, Hezretî Mûsa jê pirs dikê, Ya Muhammed, Xweda Ezze ve Celle vê şevê çi da te? Ya Mûsa! Pênce wext nimê li ser min û ummetê min ferz kir, paşê du ayetê Quranê emanete min kirin. Hezretî Mûsa ji qewmê Benî Îsraîl re bîye pêxember e. Ji qewmekî wergî ney xweş re bîye pêxember e ku Hezretî Muhammed devî xwe ji wî qewmî şewitîye. Tabîr caîz e se hanî em diwêjin ya însanekî devî xwe ku ji şîr bişewitî Pife mês dike, pife dêw dike, werga mês û dêw vedixwe. Hezretî Mûsa aleyhî selam qewmê Benî Îsraîl re bîye pêxember e. Yanî ji ehlaqî wan re bîye şehde. Hezretî Mûsa ewana dîne, semede wê jî ji pêxemberê me Hezretî Muhammed re dibê. Di wê here ba Rebbê alemê heger ku îmkan heyse bira wî pênce wextî daxê. Pêxemberê me darê tê, darê tê, hinek diwêjin ya wî sedên çisekî wanî tune, di wê ma haşa pêxember bi Rebbê alemê re bazarlix kiriye, na, li wê derê jî Resûlê Ekrem mesajekê didê me re, çira Hezretî Mûsa, çira ne pêxemberekî din, çira ne Yûsuf, çira ne Îdrîs, çira ne Harûn, çira ne Adem eleyhîsselam, Çira ne Îbrahîm çira Mûsa? Boşê ne Mûsayê. Çunke Hezretî Mûsa eleyhîsselam ji qewmekî pirî ney xweş re bîye pêxember e. Hezretî Mûsa jê re dibêje, Ya Muhammed here ba Rebbê alemê bira Xweda Ezze we Celle ji te re hinekî kêm bike. Darê ba Rebbê alemê Xweda Ezze we Celle dadixê, dadixê, dadixê li ser pênc wext nimê disekinê. Temam dibêje pênc wext nimê Li ser te û li ser ummetê te ferz e. Pênc wext nimê ferz diwin, Pêxemberê Xwedê vedigerê tê mala xwe. Cebraîl eleyhîsselam Resûlê Ekrem dîsa li wê buraqê dikê, li buraqê siwar dikê, tînê bajarê Mekkê, li mala Ummu Hanî Resûlê Ekrem dîsa di nav ciyê xwe de ye. Xweda Ezze we Celle Xwedanê zemên e, ma ji Rebbê alem ra zeman çi ye? Ma ji Xwedê ra zeman çi ye? Binêrin Resûlê Ekrem çû Mescîdî Aqsayê, arê Mescîdî Aqsa û Mescîdî Heramê 1500 kîlometre ye. Însanek wê royê çend riya de dimeşiya? 20 riya dimeşiya diçû wê derê, xwe digehîştande wê derê, 20 riya jî vedigeriya dihate Mescîdî Heramê. Yanî got tu tewrê nesekinayî, te bigota ez rê herim werim, 20 royê te çûyînê, 20 royê te li hatinê derbas dibû. Resûlê Ekrem çû Mî'racê jî, heft qat ezman derbas kirin, çû ba Rebbê Alemê, got vegeriya hate bajarê Mekkê, got hat careke din betaniya xwe şelta xwe gur rakir, Ku xwe kire nav ciya xwe paşê bi zimanê xwe diwêjê, Min xwe kire nav ciya, ciyê min e germ bûn. Yanî sankî tew ji nav ciya der neketiye. Wuqasî zemanekî dikin de viqasa olay hate kirin. Resûlê Ekrem xwe kire nav ciyê xwe, got siwê semede nimiya siwê hişyar bû, mesela ku şev di serê pêxemberê me re derbas bûyî, Ew meselana gî yek bi yek jina qîza apî xwe ji Ummu Hanî re pare vekir. Got ya Ummu Hanî hal û mesele vay. Ummu Hanî got ya Resûlallah va gotinê te ji min re kirinî ji xelkê Mekkê re mewêje ha. Bira xelkê Mekkê va gotinê te nebîsin. Zatik got tu çi dibêjî haşa vane ji te re dibêjin ku Muhammed derewa dikiye. Vê gotinê xwe jî got ji wan re bêjî ê bên temam e 100% hêdî Muhammed haşa derewa dikiye. Ya Resûlallah! Te ji min re got ama ji muşrîkê Mekkê re mewêje. Ew gunehkarana, ew zalimana, Ew rûreşana bira vê gotinê te nebîsin. Pêxemberê Xwedê nadibêjê, Go çito min ji te ra go, ez ê ji wan ra jî bêjim. Ji mala xwe derdikevê, îşê Xwedê ye xerîb in, di rê de Ebû Cehîl rast tê. Ebû Cehîl ji pêxemberê me pirsikê ya Muhemed kuda? Ez dikê herim derva li îşê me heye. Pêxemberê Xwedê bane Ebû Cehîl dikê, Ebû Cehîl, hele were ez te ra çend tişta bêjim. Ew mesela şeva çûnîye di sêri ra derbas bûyî, Îsrayê, Mîracê, yek bi yek, tabîrê caîz e nolê ku dêzi bi derzî rakê, tek bi tek, yek bi yek ji Ebû Cehîl ra dibêjê. Ebû Cehîl di wê firset va firsetayê, Temam dê min Muhemed di dereke teng da girt. Ya Muhemed di wê va gotinê te ji min ra gotî, ku niha milet li hindê Ke'bê kom biwê, ku na ro hil werê, li wê derê milet kom biwê. Vanay a tenha gî ji min ra gotinî, tiye li wê derê hindê wî miletî jî bêjî ye ya tiye newêjî ye? Resûlê Ekrem di wê ez ê bêjim, here ku çiqasa milet hey gî li wê derê kom ke, Ez li rûyî giya bêjim. Ebû Cehîl di wê firset va firsetayê ma vê gotinê Muhemed kê kî îna bikêye? Ew kesê bi Muhemed îman kirinî, ew kesê di riyê Muhemed de dimeşin, wextê ku va gotinana ji devê Muhemed bibîsin, ewana jî dikê bêjin ku bes e, heya niha me îman kir, heya niha me qewil kir, ya Muhemed viqasa jî nawê em bi te îman nakin. Ewana ê di riyê Muhemed de vegerin. Ebû Cehîl vî hesabî şeytanî dike. Semede wê jî ku çiqasa milet li bajarê Mekkê hey, giya li hindê Ke'bê kom dike, bane Hezretî Muhemmed dike, Resûlê Ekrem meselê Îsrayê, meselê Mî'racê, ew mesela şeva çûnê di sêri ra derbas bûyî, wê meselê gî li hindê Ke'bê li wî miletî ra dibêje. Di navê wî miletî de misilman jî hene, xwedanê îmanê jî hene, ama ekserî wê cemaatê cemaata înkarê ye, cemaata delaletê ye. Wextê ku Resûlê Ekrem vê meselê ji wan re dibêje, ew kesê îman bi pêxemberê me kirinî ku guhil li vê gotinê Resûlê Ekrem diwin, Îmanê wan zêde diwê. Ew kesê înkar kirî jî ku guhil li vê gotinê pêxemberê me diwin, Înkarê wan zêde dibe. Yanî Mî'rac îmanê misilmana zêde dike, înkarê muşrîka zêde dike. Hem îmanê zêde dike, hem înkarê zêde dike. Mî'rac meseleke viqasî ye mezin e. Ebû Cehîl li misilmana va dinêrê, Yaw diwê min got Muhemmed e werê li vê derê va gotinana bêjê. Ew ê di şopê Muhammed de dimeşin, ewana gî ê ji riyê Muhammed dagerin. Ama ez lê dinêrime Muhammed got, Vana hîn îmana xwe zêde kir, vana hîn Muhammed tesdîq dikine. Ez herme ba hinda Eba Bekîr. Ebû Bekîr natiye wê derê, hîn guhê li vê meselê newiye, Ebû Cehîl tê hinda Eba Bekîr. Diwê ya Ebû Bekîr, hal û mesele vay. Hevalê te Muhammed dibêje ku şeva çûnî nîveke şevê ez ji Mescîdê Heramê yanî ji Ke'bê derketim çûme Mescîdî Aqsayê Filîstînê. Ji Filîstînê ez çûme heft qat ezman, ezman, tebaqa tebaqê ezmana min derbas kirin, viqasa olayî viqasa îşaret min dîn. Ya Eba Bekîr, ma va gotinê hevalî te, ma tu dikê bi va gotinana jî îna bikê ya Eba Bekîr? Ebû Bekîr li wê derê tiştekî dibê. Diwê ey Ebû Cehîl, ez îman dikim her roj her roj Cibrîlî Emîn ji Muhemmedul Emîn re wehyê tînê ye. Ez bi vê îman dikime, vayê din ez dikê çito îmanê pê nekim. Wellehî Muhemmed got çi bêse, gotinê Muhemmed 100% rast in. Got Muhemmed çi biwêsêje, Gotinê Muhammed 100% rast in, ne 99%, 100% gotinê Muhammed rast e dibêje, li wê derê careke din Eba Bekîr gotinê hevalê xwe yî mezin Muhammed aleyhî selam tesdîq dike. Paşê vê olayê dike ji pêxemberê me re bêjin, Ya Resûlallah, Ebû Cehîl semedê ku Ebû Bekîr ji îmanê dagerîne. Ebû Cehîl însanekî şeytan e. Ebû Cehîl vî hesabî dike, Ez herim va gotinê xwe ji Ebû Bekîr re bêjim, heger ku ez Ebû Bekîr kaşe hêlê xwe kim, heger Ebû Bekîr bêje ku hevalê min Muhemed viqasa jî bes e, heya niha te çi got min tesdîq kir, min qebûl kir, vay tu dibêjî jî nê qewûlkirin, ku ez kanibim Ebû Bekîr bi hêlê xwe xim, Ebû Bekîr wûn me hêlê xwe. Pirrek hevalê Muhammed ew ê li dor Muhammed kom bûnî, ew ê îman bi Muhammed kirinî, eke seriyê wan li ser destê Ebû Bekir bûne misilman. Heger Ebû Bekir ji riyê Muhammed dagerêse, ew misilmanê li dorê Muhammed 80% êgî bi Ebû Bekir ra ji dor Muhammed belawine. Ebû Cehîl li vî hesabî dike, ji pêxemberê Xwedê ra dibên, Ya Resûlallah! Ebû Cehîl va hesaba kir hate ba Eba Bekîr, Ebû Bekîr jî got ku, Muhammed çi bibêsêje 100% gotinê Muhammed rast e. Li wê derê Ebû Bekîr gotinê te tesdîq kirin ya Resûlallah. Pêxemberê Xwedê mizgînekê didê Eba Bekîr, diwê ji Ebû Bekîr re bêjin, Ebû Bekîr Ebû Bekîrê Sidîq e, Ebû Bekîr Ebû Bekîrê Sidîq e. Li wê derê li ser vê hereketê Eba Bekîr, Pêxemberê Xwedê leqebekê li Ebû Bekîr dike, Eba Bekîr, Ebû Bekîrê rast û dirûst e, Eba Bekîr, Eba Bekîrê Sidîq e dibêje. Hezretî Ebû Bekîr Pêxemberê Xwedê tesdîq dike. Muşrikê Mekkê qane nawin. Muşrikê Mekkê haşa diwêjin ku Muhammed derewa dike. Têne ba Muhammed, diwên ku ya Muhammed, te bi çavê xwe Mescîdî Aqsa nediye? Va viqa sasale tu li ba me yî, yaşê te bîye pêncey, te hîn bi çavan Mescîdî Aqsa yanî Filîstîn te nediye. Hele ji me re bêje, madem tu diwêjî ku me Filîstîn diye, min bi çavê xwe Mescîdî Aqsa diye, de ji me re Mescîdî Aqsayê terîf bike. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem yek bi yek ji wan re Mescîdî Aqsayê terîf dike. Diwê li filan derê qapiyekî xwe heye, Li filan derê nigekî xwe heye, li filan derê nizam çiyê xwe heye, çiyê xwe heye, çiyê xwe heye, yek bi yek ji wan muşrîkana re Mescîdî Aqsayê terîf dike, ewana diwên walla Muhammed rast dibêjeye, va gotinê Muhammed rast e. Heya pêxemberê Xwedê ji wan re yeke di dibêje. Di wê wextê ku ez ji Mescîdî Aqsayê rê ketim, nêzîke Mescîdî Heramê, nêzîke Ke'bê bûm, min rê de du karwan dîn, du karwan. Ji karwanekê yekê devê xwe venda kiribû, ez li ba wan sekinîm, wana şexsê min nedî. Min ji wan re got ku devê we di vê hêlê hanê de çû. Wana dorê xwe nihêrîn, xwediyê vî dengî kî ye, kes li ortê tune. Gunah hatin ketine bajarê Mekkê, Ji wana pirs kin, bê tiştekî wanî di serê we de hat nat. Ez ji we re yeke dibêjim, karwana dijî ez hatim bi ser wan ketim, ez tî bûm, deveke wan hebû, li serê dêve av hebû, ava li ser piştê dêve min kaş kir, ew ava min gî têr vexwar, careke din min danî ser dêve. Got hase ji wan jî pirs kin, bê rast e ava devê we Qediya neqediya. Heya binêrin ew devê ku li ser piştê min heqîba avê kaş kirî av vexwarî devekî di vî rengî de û devekî wanî û devekî wanî û jê re dêve jî terîf dikê. Wextê ku karwan têne bajarê Mekkê, Ebû Cehilî muşrik darine cem karwên jê pirs dikin, karwan tesdîq dikê, rast e dibêjê eynî nola gotinê we ye. Îşte Mî'rac wanî ye. Pêxemberê me Hezretî Muhammed aleyhî selatû we selam ji Mî'racê hate jêr. Gelê misilmana me qale tarîhçê Mî'racê kir. Pekî mesaja Mî'racê tewre mezin çi ye? Yanî çira Mî'rac? Mî'rac li ba dilê Pêxemberê Xwedê çiqasî qîmetli ye? Binêrin Resûlê Ekrem di hedîseke xwe de dibêje ku, Es-selatu mi'racul mu'mîn, Nimê mi'raca mu'mîna ye, nimê mi'raca misilmana ye. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem li bajarê Mekkê deh sala pênc wext nimê nedikirin. Yanî pênc wext nimê li ser pêxemberê me ferz nebîye. Sala yanzdeh de Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem gurrawû çû Mî'racê, li Mî'racê Xweda Ezze ve Celle pênc wext nimê û her di ayetê Sûreyê Baqarayê dawiyê ji pêxemberê me re hediye kirin. Yanî heya sala yanzdeh li bajarê Mekkê ew misek misilmanê li dora pêxemberê me kom bûnî, wana pênc wext nimê li pişt pêxemberê me eda nedikirin. Wana royê du wext nimê dikirin, wextê xwe nimê jî du rikat du rikat bûn. Yanî van nimiyê em hîro dikinî dew yek sala li bajarê Mekkê misilmana nekiriye. Dew yek sala Xweda Ezze we Celle pênc wext nimê li ser misilmana ferz nekiriye. Sala yanzda Resûlê Ekrem ku beri da Mî'racê ku çû ba Rebbê Alemê, di sala yanzda de Xweda Ezze we Celle pênc wext nimê li ser Resûlê Ekrem û li ser ummetê ferz kir. Yanî hediya Mî'racê tewre mezin pênc wext nimê ne. Hediya Mî'racê tewre mezin nimê ye gelê misilmanan nimê ye. Xweda Ezze we Celle di Mî'racê de pênc wext nimê li ser misilmanan kire ferz û her di ayetê sûreyê Baqareyê dawiyê ji misilmanan re kire hediye. Pêxemberê me pê îman kirî bi va her di hediyê mezin vegeriya hate cem ummeta xwe, va her di hediyana ji ummeta xwe re gotin, wê salê şûn va misilmana pênc wext nimê kirin. Yanî pênc wext nimê di sala yanzda de kete heyata pêxemberê Xwedê. Mî'rac nimê ye. Mî'rac nimê ye gelê cemaetê, mu'cîzeke viqasîye mezin e. Xweda Ezze we Celle mu'cîzê viqasîye mezin nedane ti pêxemberê din e. Va mu'cîzê viqasîye mezin dayê pêxemberê me pê îman kirî Hezretî Muhammed aleyhî selam e. Yanî gelê cemaetê binêrin di vê dewrê em têda de, di vê esrê 21 de mu'cîza tewre mezin, Kerameta tewre mezin, mêraniya tewre mezin, peyalixiya tewre mezin pênc wext nimêne. Misilmanekî di vê dewrê de, di axir zeman de, di esrê 21 de, di vê dewrê tûzaxê şeytêne zêde bûyî de, misilmanek pênc wext nimê bikê, li huzura Rebbê alemê bisekinê se, ew misilmana mêr kurê mêrayê, ew misilmana zelam kurê zelamayê, ew misilmana xwediyê kerametayê. Kerameta tewre mezin nimê ye. Em lê dinêrin, nimê nakê, di heyatê xwe de nimê tine, qale Îslamê dikê, qale misilmanlixiyê dikê, nimê nakê, li huzura Rebbê alemê nasekinê, ku sirê tê li teziyekê rûdinê, ku di navê cemaetekê de rûdinê, qale Îslamê dikê. Misilmanekî pênc wextan nimê nekê, ku heyatê misilmanekî de pênc wext nimê tune winse, Heqê wî misilmanî tune qale Îslamê bike. Ew misilmana ji xwe re bira qale tiştekî di bike. Ew misilmana bira qale Îslamê neke. Rê riya Rebbil Alemîn e. Di vê riyê de ferze tewre mezin nimê ye. Ku tu dixwazî di vê riyê de bimeşî, tu dikê nimê bikî ye. Misilmanekî nimiya xwe tune wêse. Nimê pasaporta misilmana ye. Ku nimiya te tune wêse misilman, tu nikanî derkevî seyahatê. Tu di vê riyê de nikanî bimeşî. Ku tu dixwazî bi selamet, bi canî sax di vê riyê de bimeşî heya dawiyê, heyatê te de dikê nimê hewê ye. Vê rind zaniwin. Wellehî bîllehî di vê dewrê em têda de kerameta tewre mezin, mucîza tewre mezin nimê ye. Win filênkes winin, îşte filankes ehlê kerameta ye. Xwedê jê razî bê, Xwedê kerametê wî zêde bike. Ama ez jî ji we re şorekê dikime. Vê şorê min li erdê mexin, vê şorê min çe mekin. Wellehî bîllehî di vê dewrê de kerameta tewre mezin pênc wext nimê ye. Ew gêncê pênc wext nimê dikin, ez eniyê wan radimûsim, Xweda Ezze we Celle neslê ku dikê ji me bikevî ehlê nimê kî înşellah. Di vê şevê de Rebbê Alemê pênc wext nimê li ser misilmanan kire ferz. Nimê li ser me bû ferz û Pêxemberê Xwedê berê pênce wext nimê li ba Rebbê Alemê vegeriya hate ba Mûsa aleyhîsselam. Hezretî Mûsa jê pirs kir, Ya Muhammed! Çend wext nimê Xweda Ezze we Celle li ser te û ummeta te kire ferz? Ya Mûsa! Pênce wext nimê li ser min û ummeta min kire ferz. Paşê daket, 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 hat li ser pênc wexta sekinî. Em pênc wexta nimê bikin se, pênc wext nimiyê me li hember pênce wext nimê ye. Quran dibêje, yeke wan bi dehayê, yanî misilmanê vî zemanê, yanî ummetê Hezretî Muhammed dikê yekê bikin, Xweda Ezze we Celle sewabê deha dikê ji wan re yaz dikê. Yanî yeke me yê bi dehayê gelê misilmana Qîmetê xwe zaniwin, Xweda Ezze we Celle va nî'meta wekî din nedayê tu misilmanayê û li wê derê pêxemberê me ji mizgîneke di vedigerê. Rebbê alemê ferdê ummetê min gî af kirin, bes ew ê ketinî nav şîrkê, ew ê muşrîk wana tenê af nekirin. Wekî din ummetê min dikê gî af bikê. Ummetê min gî ê cennetê bûnin, ama ew kesê şîrkê ketinî nav şîrkê yanî bûnî muşrîk wana Xweda Ezze we Celle af nakê. Yanî qanûnê Xwedê danîne hêlekê ye. Yanî şerîeta Rebbê alemê danîne hêlekê ye. Beşerî sîstem, sîstemê beşerî, sîstemê însana danîne ser serê xwe, qasî ku ji însana ditirsin, ji Xwedê natirsin. Ew misilmana ketine nav şîrkê ye. Şîrk gunekî pirî mezin e. Şîrk nê afkirin. Yanî mededê ji Rebbê alemê naxwazin, destî xwe li ber Xwedê venakin, nawêjin em dua ji Rebbê alemê re bikin. Heger em dua ji Xwedê re bikin, ê dikê ji duayê me re îcabet bikê Rebbê alemê ye. Xweda Ezze ve Celle di ayetê Quranê de dibêje, Fe înnî qerîb, ya Muhammed ji wan re bêje, Bi heblîl werîd, ez ji damarê wan nêzîktir im, ez ji wana re damarê wan nêzîktir im. Xwedakî me yî viqasî nêzîke me heye. Heger em destê xwe li ber Rebbê alemê vekin, înşellah Xweda Ezze ve Celle dikê ji duayê me re îcabetê bike. Yanî vê yaxlîşiyê, vê xetê, vê qusûrê mekin. Em herne ba melekî, em herne ba xocekî, bira ji me re xetekê ya zikê, bira ji me re niviştekê bikê, bira ji me re nusxekê ya zikê. Na! Ha! Bi niyetê şifa ayetek tê ya zikirin, ama berî giya tu dikê herî qapiyê Rebbê alemê ye. Tu dikê şifayê li ba Rebbê alemê bigerî, şifayê li ba însana megere. Ku îlaca wan hewê, dermanê wan hewê, ê dermanî xwe li serî xwe bidine. Derman li ba xwediyê derd û dermana Rebbê alemê ye. Destê xwe li ber Rebbê alemê veke. Filan kes ji min re nusxekê bike. Çiye ser filan tirbê ye, ser filan qebrê ye, li wê derê heriyê radikê dixwe ye. Ê de va ne şîrk e va çi ye? Çiye filan tirbê ye, filan qebrê ye, paçekî xwe darekê de kiriye, îşte va filan dara ku ba lêxê paçî min bileqê, dikê îşte xastinê min werê şûnê ye. Çiye filan zata ziyaret kiriye, gotiye ku filan kes tu bide min. Yanî haşa Rebbê alemê ji dewrê derxistiye, ji wî zatî li wê derê raketî îmdat ji wî xwastiye. Îmdatê ji beşera mexwazin, îmdatê ji însana mexwazin, ku hûn dikê îmdadekê bixwazin, hewarekê bixwazin, duakê bixwazin, rindiyekê bixwazin, xêrekê bixwazin. Ji Rebbê alemê bixwazin, destê xwe li ber Xwedê vekin, berê destê xwe li ber Xwedê veke, paşê ji xwe re wesîla bigere. Yanî qapi qapiyê Rebbê alemê ye. Tu piştê xwe bidî qapî Rebbî alemê, tu herî sîngê xwe bidî însana, tu destê xwe li ber însana vekî, destê xwe li ber însana girê bidî, ustuyê xwe li ber însana xar bikî, îmdadekê, mededekê ji însana bixwazî se, misilman te gunehkarî kiriye. Nolê min gotî bi niyetê şifa ayetek tê yazikirin, ayetek tê xwendin, bira bi wê şifa, Quran tev şifay, Xweda Ezze we Celle di Quranê de dibêje, Estaizu billah, Ve nunezzilu minel Quran ma huve şifau ve rahmetun lil mu'minin. Me Quranê ji ezmana hîna ser erdê, Quran semede her kesî şifayê, semede û kesê îman dikînî Quran şifayê dibêje Rebbê alemê. Quran semede me şifa ye, yanî qapi qapiyê Rebbê alemê ye. Ku misilmanek têkeve nav şîrkê se, Xweda Ezze ve Celle şîrkê qebûl nake. Hate ba Mûsa aleyhîsselam, got ya Muhammed here ji Rebbê xwe re bêje, ji Rebbê alemê re bêje, bira daxê pênc wexta, dakete pênc wexta, yanî pênc wext nimê li ser vê ummetê bûne ferz, ama va ummeta, Ke bîye ummeteke aciz e, va ummeta ekseriyê xwe pirrê xwe ketine riya şeytên eleyhî le'neyê, yanî pirrekî vê ummetê, pirrek ferdê mensûbê vê ummetê malesef dest ji riya Rebbê alemê berdane, dest girtine riya şeytên e. De vî memleketî va binêrin Xwedê hewînî 99% misilman in, kanî qanûnê misilmana, kanî şerîeta misilmana, kanî ehlaqê misilmana? Kanî mala misilmana, tiştekî misilmana em nawnine, em bi misilmana ve dinêrin, temam em diwêjin, qanûn qanûnê beşerî ne, şerîeta Xwedê li ser rûyê erdê rawî ye, hîro bi me'nê rastî, bi heqîqî şerîeta Rebbê alemê li ser rûyê dinê li tu memleketan nemayê. Temam li memleketê te tune, gazincê ji memleketî xwe meke, gazincê ji mezinê xwe meke, ezîzê min, ku tu dikê gazincekê bikî se, wê gazincê ji vê nefsê xwe yê gunehkar bike, gazincê ji nefsê xwe bike, şerîetê Rebbê alemê di malê xwe de hakîm bike. Tu xwe pênc wext nimêna kiye, te haca Xwedê û pêxember tune, tu radiwiye qale îdeolojiya dikiye, tu radiwiye sîstemê beşerî eleştirmîş dikiye. Ezîzê min di heyatê te de nimê tune, tu qale çi dikîye? Nola min gotî, Misilmanekî nimê nekêse, heqê xwe tune tiştekî eleştirmîş bikê, heqê xwe tune qale Îslamê bikê. Te şexsî xwe temîr nekiriye, te nefsa xwe temîr nekiriye, te dîregê dînê Îslamê di heyatê xwe de hakim nekiriye, tu radibî qale Îslamê dikiye. Va kêmayî qusûreke mezin e. Werin em şerîetê di hundir malê xwe de tetbîq bikin. Werin em li ser pênc wext nimê bisekinin. Werin em nimiyê xwe li ser îstîqametê bikin. Werin em tiştekî ji vê nimiyê xwe fehm bikin. Werin em heqî pênc wext nimê bi rastî, bi maneke rastî bidine nimê. Ama hîro heciyê me, xocê me, şêxê me, ez, ez berî giya Ez li ser vê nefsê xwe diwêjim, misilmanê me heqî nimê nadinê kê, malesef em nimê dikin, piştê nimê em hezar felaketî dikin, em nimê dikin ku em ji nimê derdikevin em hezar qezayî dikin, kêmayî qusûreke me wanî heye, werin em li huzûrê Rebbê Alemê ku em sekinîn em heqî wê nimiyê bidinê kê, werin bira nimiyê me bi wê mî'raca me, werin. Em nimiyê xwe ji xwe re bikine mî'rac, Pêxemberê me pê îman kirî dibêje, Es-selatu mî'racul mu'mîn, nimê mî'raca misilmana ye. Ku misilman li ser nimê sekinî, ku çû secdê, heniyê xwe danî erdê, li wê derê di arê wî û Rebbê alemê de ku çiqasa perde heye, ew perdanagî têne rakirin, li wê derê ebd, Nêzîke Rebbî xwe dibê, qûl nêzîke Xwedêyî xwe dibê, yanî secdê de merin nêzîke Rebbê alemê dibê û pêxemberê Xwedê di hedîseke di de dibêjê ku misilmanek nimê bikê piştê nimê bêjê min bi Rebbê alemê re şorê kiriye xîlafî di şorê wî de tune. Misilman nimê bikê, dûyî nimê bêjê ku min bi Xwedê re şorê kir, di gotinê wî de xîlaf tune. Yanî nimê bi Xwedê re şorê kirine. Ey misilman! Ku tu li ser nimê sekinî, li huzûra Rebbê Alemê ku te destê xwe girê dan, tu bi Rebbî xwe re şorê dikiye. Ma mucîze ji vê mucîzê mestir heye, nimê mî'raca misilmanay, Mucîza tewre mezin semede misilmana, semede gênca, wellehî nimi ye, bîllehî nimi ye. Ez ji we pirs dikim, Xwedê hewînî, misilmanê me, Xwedê jê razî bin, pirek mîvanê me li vê derê ne, pirek mîvanê me ji gundê îşte ji vê hêlê hatin, ji pir der dora hatin, yanî navî gunda ez nikam giya yek bi yek hildim, Xwedê ji giya razî bin înşellah. Ez mîvanê me derdixime. Ez ji we pirs dikim, wine li vî gundî ne. Xwedê hewînî ez dikê na Sûriyekê pirs kim, a win jî dikê pêçiyê xwe rakin. Vê siwê li gundê Gonigê çend cara azana Muhemmedî hate xwendin? Bes nimiyê siwê ha. Nimiyê siwê we çend cara azan bihîst? Pêçiyê xwe kan rakin we çend cara bihîst? Nimiyê siwê azan. Vê siwê çend cara azan hate xwendin? Du cara azan hate xwendin. Binêrin îşte, binêrin îşte halî me vayê, yanî qusûrê min af bikin ez destê mezina ra dimûsim, ama birîna me vayê, min va jî bîlerek kir, çunkî hîro riya nimê ye, çunkî nimê, pênc wext nimê di vê royê de nazîl bîye, Xweda Ezze Wecelle vê şevê pênc wext nimê li ser ummetê kire ferz, Vê sibê ku ez rawûm, tabî Xwedê qebûl bike me bi roji derbas kir, min got misilman rawûne siûrê ye, misilmana roji girtiye, ez azanekê di wextê îmsaqê de bixwînim, ku azan hate xwendin, bira misilman zanibin ku xwarin vexwarin qediya. Min azanekê di wextê îmsaqê de xwend, li vê derê ku min nimê kir ez ji camiyê derketim, min wa carê berê xwe da gund, Jê ê ber çavê min ketinî, sê mala, pênc mala, heft mala, min dî çirê xwe vêketîne. Li vê hêlê min nihêrî, malê din çirê giyayê vemirîne. Got min va kêmaya dî, careke din ez vegeriyam hatime camiyê, careke din min azan xwend. Ama ez we pirs dikim ez dibêm çend cara azan hate xwendin? Malesef em cewabê nikanin bidine. Yanî li gundê misilmana, li welatê misilmana azana siwê tê xwendin, ez nefsê xwe jî tevê kim, pir cara di azanê siwê, di nimiyê siwê em xew de dimînin. Em nimiyê siwê bi xewê derbas dikin. Yanî kêmayî qusûr a me misilmana giyayê. Ez gazincê ji we kesî nakime. Ez gazincê ji vê nefsê xwe dikime. Va hala halê misilmana giyayê. Haşa ma tu gundê Gonigê tenê wanî ye. Wellehî bîllehî ez li pirê gunda geriyam, gundê Tewrî Şeba û gundê Gonîgê ye. Yanî ê min dî ha. Înşellah Xwedê me giya Şeba û bikê. Pir gunda azan nêxwendin, pir gunda azana Muhemmedî bi sala natiye xwendin, halê misilmana vayê, yanî çira min got mucîza tewre mezin nimê ye, hûn ji vê derê fehm bikin. Careke din ez wê kelîmê diwêjime, Wellehî bîllehî di vê dewrê em têda dayî, di vê esrê 21 de mucîza tewre mezin, kerameta tewre mezin, mêraniya tewre mezin, Wellehî nimê ye, bîllehî nimê ye, wellehî pênc wext nimê ne. Xweda Ezze we Celle me ji ehlê nimê bikê, Rebbê alemê nimî me bikê mî'raca me. Xweda Ezze we Celle heya nefesa me yê dawiyê me di riya Xwedê û Pêxemberê Xwedê de meşandin bidê. Şeva me yê mî'racê mibarek bê, mî'raca me pîroz bê, mî'raca me mibarek bê. Xweda Ezze we Celle me hîn pir bi mî'raca geynê, înşellah nimiyê me Mî'raca me wê. W'axiru de'wana enil hamdulîllahî rabbil alemîn. Riza elîllah. El Fatiha.